Ev dem û her çaxê we xweş bin jinên ezîz û delal. Destpêkê bê guman em cejna Remezanê li tevahiya dayikên xwe pîroz dikin. Em hêvîdar in bi kêf û xweşî derbas bibe. Hêvîdar in ku her tim û tim di kêliyên xweş û gavê xweş de vê cejna hanê li ser dayikên me û tevahiya bînerê ku li me temaşe dikin derbas bibin. Bê guman dayikên hêja, jinên ezîz, tevahiya bînerên xweşik û delal. Em îro li mala dayikekê ne, em jiyana wê bi hev re nas bikin. Her wiha wekî ku hûn dibînin dayika me kulîçe çêkiriye. Em ê jê jî nas bikin gelo kulîçê xwe çawa çêkiriye. Bi me re bin û li me jî temaşe bikin. Merheba. Ser çava ehla wesehla. Çawa yî çi halê te yê? Sax bi elhemdullah. Em navê te nas bikin yadê? Navê me Gulistan Ebdulqadir Îso. Yadê ez vê pirsê destpêkê ji te bikim. Destpêkê tu ji Dirbêsiyê ya tu ji cihekî din ê hatî Dirbêsiyê? Na wela ez ji gunda me, ez ji gundê Delîkê me. Piştî ez zewicîm ez hatim vê derê Dirbêsiyê. Belê. Yanî destpêkê tu li Delîkê jiyan dikir. Piştî zewaca te tu hat Dirbêsiyê. Zewaca te çawa çêbû? Yanî xalê min kî, merivê te yî, ne merivê te yî? Em ve hebkî nas bikin. Bi Xwedê merivê min e, layê xaltîka min e û bavê wî ji te dît bi layê apê ca me yanî merivê me ne, ne xerîb in. Bi Xwedê yanî te dî me hevdû didît bi qîz û xort in te dî dibêne ê ji min hez dikir kêfa wî ji min re dihat û nesîb bû me hevdû kir. Belê. Emrê te çi qeyse bû wê çaxê? Wela wextê wî ji min hez kir ez gelkî biçûk bûm bi rastî. Ez sefa 80 wan bûm ez bêm qey. Îja em ewilî wî nedikir, dikir û nedikirin û yanî ez jî zarok bûm min dixwend, min ji xwe re dixwend. Îja man heya ez min bekalorya xelas kir. Piştî bekalorya jî çend sala te dî wilo ez min wekalê derisand. Ê piştî wê îja hew te dî wek dibê keçik çênabe mere timî qîz jî bimîne. Ê ji barî îja taliyê ez min wafiqand û em zewicîn. Yanî xalê min ji te hez dikir? Erê wele ji min hez dikir. Çawa ji te re digot? Çawa şiûrê xwe ji te re digot? Ê bi Xwedê ji ku zanim em zarok bûn yanî ê min min bîra hez kirî ne dibir jî wextê ji min hez kir yanî ez wilo wextê ji min hez dikir ez aciz dibûm nizanim dihisiya min Wek tiştekî şaş e. Erê min yanî ê min min dihisiya min digot qey wek tişkî ji qewla te şaş lê wî ji min hez dikir gelekî ji min hez dikir wele îja vê taliyê min jî jê hez kir. We hev dî. Bû erê. Jiyana we bi hev re çawa bû? Yanî tu bike neke însan wexta ser hezkirinê û merivê hevdû bike ekîd teb'û torê hevdû nas dikin. Layê xaltîka te yê te got ne? Erê. Yanî ekîd dayika te çawa te xwedî kiriye, xaltîka te yê ew wî jî bi vî şiklê hanê xwedî kiriye. Yanî terbiya we ne dûrî hevdû ye. Hûn hevdû nas dikin, ser hevdû hûn elimîne. Divê de ka di jiyana we piştî zewacê bi hev re çawa bû? Xwedê ewliya zewacê ti bê nebê ille piçkî meşakil çê dibin hebkî yanî heya aqlê me re der ser hev yanî erê me re hevdû nas dikî jî lê ema jiyan wextê bi hev re ti bê û jiyan bikî ne wek inu tu ji dûranî bi hevdû bivîni hebkî ewilî piçkî zehmetî derbas dibin heya îca me re dielimi ser tebîetê hevdû heya me re hevdû baş nas diki. Pişt re wek dibê xweş derbas dibî ji me re dielime. Ez ê vê pirsa hanê ji te bikim yanî te xwendina xwe te got heta bekalorya te kir yan na? Min bekalorya xelas kir û ez jêhatî bûm di xwendinê di medresê de ji ewaila bûm jî. Wê çaxê ji xwe di eyamê me di camia ji mir derdiketin her tişt ji mir derdiket lê ema te dî ehlê me û eyamê berê wê çax nedihiştin me re her Şamê û Helebê jî bixwîne digot keçikê tê çawa bi tenê her ê min jî biranê min jî tune bûn. Îja ez mecbûr bûm min çû sefxas li Hesekê secilan. Min şoxlê du meha dawiman jî û min fesil kirin ez fesil bûm ji mehedê. Ez îja li mal rûniştim ez min wekalê dersand eyamê nîzamê di. Piştî wê îja te dî sewra Asûrî Belişî. Îja ez ketim nav hevala çûm elimîm zimanê kurdî min dev ji wekalê berra da û min îja bi kurdî dersand. Eyn hat mamosteyî. Li kîjan dibistanê waneya di şagirdan? Ez li dibistana Cemîlê me. Şagirdê te refê wan çend û çend in? Ê bi xwedê her salê bi şiklekî te dî ji ewliya dest pê kê dim xutê ewliya em hatin ketin dibistana me rê şagirta didan wê çaxê xwendin bi erebî bû salkê du sala bi erebî bû îja me saetê kurdî dida min rê sefê pênca dida min rê şeşa dida me kurdî rê wan didan pişt re te dî îja bû giş bi kurdî. Ji piştî bû bi kurdî me salna rê min rê sisiya dayî min rê çara dayî min rê pênca dayî min rê şeşa dayî salkê du sala ez rêveberî bûm salkê ez erşîf bûm. Û ana dîsa wek ez vegeriyam ja ser ana hebkî piçkî ez nexweş ketim jî nexweşî li me hene. Qirka min tehessus tê çêbûyê û pişta min jî dîsk min tê de yanî hebkî nexweşî me çêbûne zehmetiyê ez gelkî derbas dikim di xwe çîkê de ja îsal ez îhtiyat bûm tew. Erê wele. Yanî em bêjin Min gelek dayika re hevdîtin kiriye. Lê sê ribê dayikê ku min bi wan hevdîtin dikirin digotin me xwendina xwe nekiriye. Lê te xwendina xwe hetanî bekalorya û te temam jî kir û te berdewam kir. Ev bi xwe ji bona te gavek çawa bû? Yanî çi qeysî hezkirina te û xwe te ev yekê han dikir tu çi qeysî kêfxweş dibû? Min gelekî ji xwendinê hez dikir. Û bavê min jî bi rastî dixwest ez bixwînim yanî wî jî dixwest keçikî wî giş xwendekar bin. Lawkî wî tune bûn ji keçikê xwe hez dikir dixwest xwe keçikî wî bixwînin û xwendevan bin yanî. Min jî gelekî ez jêhatî bûm di xwendina xwe de û ez gelekî min ji xwendinê hez dikir. Ez giyaştim bekaloryayê wek dibê ez serkeftî bûm jî. Lê ema qey Xwedê Teala tedî li hev nanî min temam nekir. Erê wele. Xwişkê te ê din wan jî wek te xwendiye? Ê ji min mestir dev jê berra dan. Wan bi qîma xwe dev jê berra dan. Kar jî hebû, berê feqîrî jî hebû, zehmetî hebû, dev jê berra dan. Bes ê ji min biçûktir Dido, Semîha û Heyfa her du jî yanî wek dibê min bi xwe min hişt bixwînin, min hişt temam bikin. Heta çûn zanîngehê jî, zanîngeha xwe jî xelas kirin. Yek ji wan bû mamosta erebî ye ji xwe anha û a din jî Xwendina xwe cam'a xelas kir, ilmil îctîma xelas kir û ne wezifî pê rûniştî li malê ye. Lê ema gavek pir baş yanî em bêjin zemanê berê xwe qeysî nedixwestin keçik derkeve, bixwîne, jêhatî be yanî her tim sînor jêr datnîn. Lê wek te got yanî bavê te pê bêtir alîkar bû. Dayika te di vî aliyê hanê çawa bû? Xwedê dayika me jî baş yanî ew jî Ji me ji xwendinê hez dikir, wê jî dixwest em bixwînin. Lê ema feqîrê tiştek destê wê tune bû wek dibêj yanî ne wek eyamê anha em bêjin em jin serkeftî ne, em çî kêfa xwe ne, em bixwazin em ça bikin em ê bikin. Ê eyamê berê wê çaxê ne wilo bû. Tu bê nebê hinek jin sînor ji wan re hebû ne wek zilama bû. Yadê çend zarokê te hene? Çar heb in. Çar heb. Xwedê wan ji te re bihêle. Te wan jî wekî xwe bi xwendin da? Erê wele xwendin elhemdulillah zarokê min giş ew kulak xwendinê gi bi mir ma û ew hesreta gi min temam nekir û di dilê min de ma min timî dihawland ez di zarokê xwe di vî tiştî îca bivînim û elhemdulillah keçika min a mezin a niha tib dixwîne. Û lawik jî ji xwe ê jê biçûktir Mehmûd ji xwe di nav zarokê min de êk ji xwendinê gelkî hez nedikir Mehmûd bû wî temam nekir. Êk ji Mehmûd biçûktir ew jî ana tiba esnan dixwîne û ê min ê biçûk jî ew jî elhemdulillah yanî sefê yazdayî û ew jî jêhatî û serkeftî yanî zarokê min giş serkeftî ne di xwendina xwe de û jêhatî ne. Yanî ez vê yekê bêjim dayik wexta ku tiştek xwest bike û nikarî û bikiraya Hişt ku zarokê wê ev tiştê hanê bikin, temam bikin ji devê Belê, belê wela. Me. Çi qasî ev yeka hanê giring e ku dayik hêviyên xwe, xewnê xwe di zarokê xwe de biçîne û bihêl ew zarokê wan li ser bimeşe. Bi rastî ez kêfxweş im anha gi ino ez ew ku lê di dilê min de man, ew derdê xwendinê û derdê gi min dît û hesreta bi mir ma gi ez anha di zarokê xwe dibînim ez gelekî kêfxweş im. Elhemdulillah tev zehmetiya û tev tiştê ku mer gelek zehmetiyê mer derbas bûn jî elhemdulillah me hişt zarokê me yanî bigihên astekê gi ez pê razî me û elhemdulillah ser her tiştî. Hedê niha em behsa eydiyê bikin, cejnê ji xwe. Destpêkê em cejna te pîroz dikin. A we jî pîroz be. Hedê em vê pirsê bikin, te haziriya xwe û cejnê çi kiriye? Yanî taybet heger çêkirina kulîça bi ji xwe wekî ku me dît jî û li ber me yî jî kulîçeyê ku te çêkirine. Kirîna şekir bi, kirîna çekê ji bona zarokê te bi. Her wiha te got zarokê te niha ne li vê dekanê jî. Ew çawa, meselen cejn çawa bi ser te tê? Xwedê cejn timî xweş e yanî her wextê mere ser mere tê piştî rojiyê û piştî ev rojiya mere digire mere dixwaze yanî cejna mere xweş bi derbas bi zarokê mere giş li dora mere bin ehlê mere mere li cem ehlê xwe bi lê ema ana di du ne li cem min in yanî ez Bi hesretê min we dixwazim ew jî hazir bana wextê me re gişt hev de bi cejn me re cem hevdû bixweş dîsa jî elhemdulillah yanî ne ji bo xwendina xwe li wê derê ne û wele haziriyê cejnê jî em me kulîçê xwe çêkirin. Me şekerê xwe yê cejnê kiriye, me yanî hesabê xwe her tiştî kiriye. Erê Te kulîçe çawa çêkirin ka ji me re bêj û bînerê me jî ji te fêr bibe. Bi Xwedê ê me ana wextê kulîça çê dikim ez qeyas nî muhedded yanî nahedidînim. Lê em iyara destê te. Ema a li gor iyara destê xwe û xweş jî derdikevin. Ez her mesela her du kîlo arvan kîlok rûn û zeyt tev hev dikim. Yanî teqrîbî ye hema wek wê şekir û ez hêka dixêmê, ez vanîlya û bêkemboder dixêmê, ez dermanê kulîça dixêmê. Yanî çi tiştê pêwîst hene em dixênê, mast be meselen tev hev dikin û hevîrê xwe dikin. Dihêlin heyat xemir e û ja dibe piştî wê çend saetan çê dikin. Wela xweş derdikevin. Zarokê te jê hez dikin? Erê wela jê hez dikin. Ji xwe ara vanê min ê li camia jî got mama tê ji me re bişînim got tişt pê nayê ez ê ji we re jî bişînim. Erê. Yanî li gorî xuyayî te dizabite bi rastî. Li vê dera ê got dixwin çi ji te re dibêjin? Ê wela giş dibên xweş î ja nizanim. Dilê te xweş dikin yan na? Ê nizanim. Belê yadê. Ji xwe yanî li gorî şiklê wan û li gorî wek te anî ser ziman jî li gorî kesê ku dibêjin xuyayî xweş in û destê te jî ji bona wan sax be. Yadê em hinekî dinê ser jiyana te nas bikin. Jiyana te yê berê ji bilî xwendinê, ji bilî zewaca te, ji bilî van her tişta giştikî jiyana te çawa bû? Taybet mesela li gundê Delîkê te jiyanek çawa dikir? Xwedê jiyana gunda zehmetî jî tê de heye û wek dibê xweşî jî heye yanî tev hevdû ye. Hinek karê gunda zehmet heye û bes miletê gunda wilo wek malekê ne giş ji hevdû hez dikin, hezkirin heye, çûn û hatin heye. Yanî xweş xweş jî û zehmetî jî heye tê de. Karê zehmet heye, karê çandiniyê ye, ê kuleka ye, ê xwe yanî sewala ye. Zehmetî jî tê de heye û xweşî jî heye. Tu jiyana gunda bêtir hez dikî ya a bajar? Bi rastî jiyana gunda ez jê hez dikim nek ez jê hez nakim. Bes di di hinek werza de, di werzê biharî de ez jê hez dikim, di havînî de ez jê hez dikim, bes zivistana û payîza nexweş erê. Taybet ku heger xanî ax be, tew carna jê dilopa dikin û çîk dibe werê dibine wilo yê. Havî heye meselen ji derve tu nikare derkeve xweşikî her rû were. Ew wek tu dibêjî xanî ax in, carna dilop dihat bi ser me re dê. Yanî zehmetî heye tê de. Te ti carî bexçe çêkirine? Belê min çêkiriye. Te bexçeyê çû çi çêkiriye? Xwedê wextê ez qîz bûm ji xwe çend sala me bexçe adî me giş çêdikir. Me bacanê sor, xiyar, her tişt bamî, ê reş, me îsot, me gelek me tişt giş diçandin yanî her tişt me çandin. Û bi wer çêdibû? Erê wela me Yanî xera nedibûn ya mesela eşk nedibû? Na na em wek dibê me xibretê stendibû. Yanî carna jî ez rastî bêjim mesela heger mesela erdekî me ji xwe heye heger bavê min carna çêdike mesela pêr nazabit ya min bi xwe jî mesela me ji xwe di hewşê de çêkir bi mer çênedibû bi rastî yan eşk dibû yan mesela çivîk dihatin dixwarin te dî wilo wexta neh derdiketin dihatin wan dixwarin vê deka we çawa mesela we nedihişt got çivîk nêzîk bibin ya çîk bibin. Ê ê me cîranî me jî hebûn xwediyê erd bi xwe jî êg te dî me li cem wan me erdê wan diçê dikir wan ji me re digotin meselen derman hebû me lê dikir wek bûk nawan çê dikirin digot te dî ji bo çivîk neyên dorê derman hebû av didan lê miqate bûn sibê hevarê em di nav de bûn yanî em di nav bexçe de bûn em ji nê nediqetiyan. Me ax dida ber me tev te dît ew pincar mincar ji ber radikirin bi tevşoka em lê miqatebûn çêdibû. Ew her tişt bi miqatebûnê yê mere lê miqate be wê çêbibe. Ya di hinekî nê tu ji me re behsa ez mînak bêjim niha taybet bûyî dema ku yek penêr ji xwe re bikire û te dî hilîne. Yan hinekî bixwe te çêkirî ê deka ji me re qalayê bike. Ji me re qalayê bike. Mîro wilo mijara xwe qet lo bernade. Dayika me qala her tiştî bike. Te çawa çêdikir? Ê bi Xwedê penêr te dî ma ê me ana sewal tune ne em ji sûkê dikirin. Der çû bavê zaroka ji me re anî kirî li vê derê ez gişî hûr dikim û ez xwê dikim û ez dixim leganekê hiltînim çend roja heya xuya xwe te dî vedixwe baş çêdibe. Piştre îja ez dikelînim û ez dixim bîdona û ez sûravkayê baş qe çêdikim. Heya dicemid ez avê bera ser didim û devê bîdonê xwe baş asê dikim û em dihêlin heya yanî heya sala bê jî tiştek. Zarok naxwin. Çawa? Wala ême me bi xwe nikarîbû me dixwar. Belê ez di ver re her carê hinekî vedikim. Ez em dixwin di ber re jî û ez dişînim ji ê xwe yê cama re jî ez bi wan re jî dişînim. Ekî tu mekdûs û her tiştî di giştikê haziriya wan dikû tu ji wan re dişînî. Erê wala ez her. Dayîk çima wilo yanî zarokê wan çi qeysî dûr bijî çê di malê çê dibe hesabê wan jî dikin. Belê wala were. Bi Xwedê heta şekrê îdî ez hiltînim hesabê wan dikim heya ya wê bên ya ez ê ji wan bişînim wê derê. Dilê me re ber me nayê divê nebê de kezebê wek divê. Erê ji xwe jî. Yanê tiştekî dê tu ji me re bêjî silavek te hebe zarokê te bê guman ew ê temaşe bikin û bibînin tu silavekê ji wan re bişîne cejna wan tu pîroz bike kerem bike. Ez cejna Remezanê li hemû miletê Kurd û li mileta tev de miletê misilman tev de pîroz dikim û ez zarokê xwe jî pîroz dikim êk dûrî min in û cejna Remezanê li we hemiya pîroz be. Û înşallah bi xêr û silamet wê bi silametî ser me derbas be her sal û sal nî bê înşallah wê hîn xweştir bin û serkeftî bin înşallah û em hêviya serkeftiyê ji hemû kurdar dixwazin. Gelekî spas saeta te xweş dîsa cejna te pîroz be. A we jî pîroz be hûn sax bin û ser çavê min re hatine. Gelekî spas. Bînerên hêja me bi hev re li jiyana dayika xwe guhdarî kir û temaşe kir. Dayika me gelek tiştên xweş ji me re anî ser ziman ji çêkirina kulîça, ji bexça, ji çêkirina penêr û her wekî din. Dîs dubare em spasiya dayika xwe dikin li ser van kêliyên xweş ku me pê re derbas kir. Her wiha em dibêjin em hêvîdar in her sal bi vî rengê xweş cejn li ser wan derbas bibe. Hêvîdar in ku cejn ne tenê li ser gelên Bakur Rojhilatê Sûriyê derbas bibe bi vî rengê xweş. Hêvîdar in ku cejn li ser gerîlayên li serê çiyê jî ku ew bi xwe jî şer dikin em bê guman li wan jî pîroz dikin. Hêvîdar in ku rojên wan, kêliyên wan bi rengekî serkeftî derbas e, taybet ku êrîşên li ser wan tê. Em ji bona we dibêjin cejna we pîroz be, kêliyên we pîroz bin, her gav û wextê we jî bi kêf û xweşî derbas bibin, ji bo we dibêjin bi xatirê we.